A. Pkk û îdeolojiya dewletdariya netewe. Îro dema ku em vedigerin li rabihuriyê dinêrin, em bêhtir dikarin atmosfera bîrbirinê û şertên em birin îlana pkk bi awayekî rastî şîrove bikin. Berî ku em şîroveya xwe ya di vî warî de bikin, ez dixwazim şêweyê fikrê yê xwe dispêre cihêkirina obje-subje hinekî din hûr û kûr binirxînim û wê ev yek mijara me jî bêhtir zelal bike. Me berê anîbû ziman ku ev şêweyê fikrê di mezinbûna hegemonya kapîtalîst a Ewropaya Rojava de bi roleke bingehîn rabûye. Sîstema şaristaniyê xwe bi sêberiya bajar, çîn, dewletê îfade dike û xwe dispêre têgîna Xweda evd a ji hev cihêkirî ku pê dabeşkirina bi kok a civakê rewa dike û bi şîroveya herî zelal a cihêkirina obje-subje ya şaristaniya Ewropayê gihîştiye asta xwe ya herî mezin. Têgîna obje-subje têgîna bingehîn a sîstema şaristaniyê ye. Ev cihêkirin derfet û îmkan dide modernîteya kapîtalîst û bi wê gihîşt şîroveya xwe ya herî pêşketî. Tê zanîn felsefeya xwe dispêre têgîna obje-subje di qada heqîqetê de rê li ber bûyerên mezin vekiriye. Di pêkhatina bîrbirina heqîqetê de felsefeya qala wê tê kirin gelekî rê kudan û vê jî hegemonya kapîtalîzma rojava li nava dinyayê pêk anî. Divê mirov ji bîr neke ku her sîstema hemdem têgihîştina li heqîqetê ya di dema xwe de hewl dide bike sereke. Li derveyî têgihîştina li heqîqetê ti rêbaz şensê xwe yê serketina mayînde nîne. Sîstema şaristaniyê ya têgihîştina wê ya li heqîqetê gelekî zêde ye, her wisa bi qasî vê hêza xwe, xwe hegemonîk dike, lê bi tenê sîstemên têgihîştina wan li heqîqetê ji wê zêdetir dikarin jê bibihurin. Sîstema şaristaniyê ya li Ewropaya Rojava mezin bû, hêmana bingehîn a ew li nava dinyayê hegemonîk kir, serdestiya wê ya di warê têgihîştina li heqîqetê de ye. Ev jî bi saya cihêkirina obje-subjeyê pêş de bir û ew kir felsefeya xwe ya bingehîn. Xisûsa divê mirov bixe ber lêpirsînê ew e, gelo ev têgîn îfadeya heqîqeta mutleq e yan na? Analîzên di çarçoveya fizîka kuantumê de hatine kirin, îspat dikin ku mirov nikare 100% obje û subjeyê ji hev cihê bike. Li gorî tahlîlên dawî çavdêr û çavliser maneya xwe nînin. Bandorê li hev dikin. Encama derdikeve holê karekterê îzafî yê heqîqetê ye. Çawa ku objektîvîteya mutleq nîne, subjektîvîteya mutleq jî ne pêkan e. Heqîqet di têgihîştina li her du seriyan de qîmeta xwe namîne. Ew têgîna ku têgihîştina îzafî ya cihêkirina obje û sûjeyê mutleq nake, xwediyê wan xisletan e ku herî zêde xwedî kapasîteya afirandina heqîqetê ye. Jixwe di bingehê şoreşa fizîkê ya Albert Einstein de têgîna îzafiyetê heye ku pê şîroveya derbarê heqîqetê de dike. Ango derketibû holê ku modernîteya kapîtalîst a xwe sipartibû cihêkirina obje-subjeyê ne xwedî nirxekî mutleq bû û diviyabû mirov jê bibihurin. Ji şîroveya Karl Marx a derbarê kapîtalîzmê de bêhtir, bi şîroveya Albert Einstein a derbarê heqîqetê de derket holê ku divê mirov ji kapîtalîzmê bibihurin. Ji ber ku felsefeya materyalîst a xweza, civak û dîrokê ya Karl Marx û Friedrich Engels ji cihkirina obje-subjeyê nikarîbû bibihure, mirovê wê yê azad mimkun nebû. Ya rastî, hewldanên wê yên di vî warî de qîm nekirine. Talana hawîrdorê û hilweşîna civakê girêdayî hêza pêkanîn û maneya têgîna obje-subjeyê li cem kapîtalîzmê ye. Li gorî ku jiyaneke bê hawîrdor û civakê ne pêkan e û eger em ji bo dewamkirina jiyana mirov ji ya xwe nayên xwarê, divê em ji kapîtalîzmê bibihurin. Felsefeya îzafiyetê ya cihêkirina obje-subjeyê mutleq nake, derfet û îmkan dide da ku mirov ji kapîtalîzmê bibihure. Dema ku me ber bi avakirina PKK'ê ve gav avêt, me û min gelekî hewl da bi xeta sosyalîzma zanistî ya marksîzmê ve girêdayî bimînin. Eger sosyalîzma pêkhatî nebûya, belkî jî rêxistineke bi awayê PKK çênebûya. Lê ev rastî nayê wê maneyê ku pkk dema derketina xwe ya holê de bi temamî pêkhatineke sosyalîzma pêkhatî bû. Her çiqasî gelekî ketibe bin bandora wê jî, mirov nikare bi temamî rastiya wê bi sosyalîzma pêkhatî rave bike. Li vir ji bo ku em karibin şîroveyeke rast bikin, divê em li têgînên îzafiyet û cudabûnê binêrin. Hê jî tê bîra min, ji ber cihêkirina obje-subje ya di sosyalîzma pêkhatî de, ez jî ji bo avakirina pkk li zemînê maddî û li şîroveya materyalîst digeriyam. Ji ber ku ev lêgerîn weke pîvaneke bivênevê bû. Li cem Kurdan li Kurdistanê diyardeyên dişibiyan çîna karker hebûn. Burjuwabûyîn dihat hezkirin. Ji bo aliyê reel van diyardeyan qîm û têrê dikir. Lê rast nîne ku ez bibêjim em bi temamî ji vê piştrast bûn. Me ev li gorî pîvanê qebûl kiribû. Wexta ku wisa dibû, min xwe û me bi temamî bi awayekî dogmatîk li şêwazê xwezayî yê herikîna jiyanê nedigirt. Her ku biçûya wê ev aliyê me bi pêş biketa û vê yekê wê cudahiya me ji yên din diyar bikira. Her tim tehlûke heye ku pîvan mirov bibin dogmatîzmê. Li ser me jî bandora dogmatîzmê demeke dirêj dewam kir û hê jî mirov nikare bandora wê biçûk bibîne. Lê ji ber ku bi sînor be jî deriyê me li îzafiyetê vekirî bûn, vê yekê em ji tehlûkeyên dogmatîzmê diparastin. Mirov felsefeya îzafiyetê bi temamî ji para obje-subje ya di heqîqetê de mehrûm neke û li ser bingehê dijberiyê firsendê nede mutlaqiyetekê û bi kar bîne, mirov dikare xwe bigihîne şîroveya herî mezin a heqîqetê û di her şert û mercê krîtîk de mirov dikare serî li wê bide û ji bo serketinê gav bavêje û ji bo mirov azad bibe derfet û îmkanan bibîne. Eger em îro li rabihuriyê vedigerin û hewl didin pkk ji nû ve şîrove bikin, ev bi saya veguherîna felsefî ye ku cihêkirina obje-subjeyê mutleq nake û bi îhtimam hewl dide xwe jî mutleq neke. Divê mirov veguherîna felsefî ya ji cihêkirina obje-subjeyê dibihure biçûk nebîne. Bêyî ku mirov bi ber bayê postmodernîst bikeve, yên marksîst jî di navê de, divê mirov ji tevahiya versiyonên şîroveyên felsefê yên di bingehê modernîteya kapîtalîst de bibihure û ev tê wê maneyê ku şoreşa herî mezin a fikrê pêk tê. Bê guman em hê li serê vê şoreşa fikrê ne, lê dîsa jî mirov nikare encamên pratîk ên vê şoreşê biçûk bibîne. Di vê çarçovê de mirov pkk ji nû ve şîrove bike, mirov tesbît bike ku di serê salên 1970 yî de xwe spartiye kîjan hêmanên çanda madî û şertên kîjan dinyayê, dîsa di heman demê de bi kîjan formên bingehîn ên bîrbirin, rêxistin û çalakiyê rabûye û kîjan çanda manewî kiriye bingehê xwe, tesbîtkirina van hemûyan ne bi tenê wê bibe sedem ku em tevgera pkk rast nas bikin, em ê rola wê ya roja me ya îro jî bêhtir zelal bikin.